Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Me ji we re tefsîra sûrê Qiyamet me dikir. Înşallah îro ayeta em mayîn em ê bidomînin. Estaizu billah. La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. Inne aleyna cem'ahu ve Qur'ane. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. Ya Muhammed! Ji bo bi lez tu wehyê wergirî, zimanê xwe nelivîne. Bêguman li ser me ye ku em vê Quranê di sînga te de kom bikin û bi te bidin xwendin. Nexwe gava me Quran ji bo te xwend, tu xwendina wê bişopîne. Piştre teqez ravekirina wê jî li ser me ye. Di destpêka vî sûrê han de Rebbê Alemê ji me re behsa qiyametê kir. Behsa wê dehşet û wê giraniya roja qiyametê ku însan ew ê çi bikin. Malûm e însan ewan emelê ku şandine ji bo xwe û li pişt xwe hiştine. Û ez ji te re bêjim ku nefsa wan ser wan şahidebûnê de tê, destê wan xeber dide, lingê wan xeber dide. Behsa ecêbeke giran dike. Di vê hengama han de mijara sûre ku hate guherandin, behsa tiştekî dî kir, weke em bêjin navberek dayê de. Piştre dîsa behsa qiyametê kir. Yanî di navbera van ayetê han de ji ayeta şazdeha heta nozdeha Rebbê Alemê mijara qiyametê qut kir, behsa tiştekî dî kir, Peyre dîsa ew mijar domand. Yanî çawa Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam malûm e jê re wehî nû hatiye, hê nû bûye pêxember. Êdî malûm e ayet jê re tên, xwendina wî nivîsandina wî tune ye, jê re çi lazim e? Lazim e van ayetê han ji ber bike. Êdî dema ku ev ayetê sûrê Qiyamet Rebbê Alemê ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re şand, ku Cebraîl ji Pêxemberê me re dixwend, ew ê jî lêvê xwe dilebitand, zimanê xwe dilebitand ji bo xatirê ku wan ji ber bike, ji bîr neke. Ji bîr neke, êdî Rebbê Alemê got ku ey Muhammed aleyhîsselam yanî Tê dema ku ev ayet ji te re hate xwendin, tu wan bişopîne, zimanê xwe nelebitîne, em ê bi wan te bidine jiberkirin. Derheqê vê de di Tirmizî de hatiye rîwayetkirin, An Se'd ibn Cubeyrin an Ibn Ebbas qal, Ji Se'dê kurê Cubeyr ew jî ji Ebdullahê kurê Ibn Ebbas rîwayet kiriye, gotiye, Kâne Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem îzâ nezele aleyhil Qur'an yuharriku bihî lisâne. Ebdullahê kurê Ebbas gotiye, gotiye yanî dema ku Qur'an ji pêxemberê me aleyhisselatu wesselam re nazil dibû, wînakê wisa em bêjin ewkê xwe dilebitand. Lêvê xwe, lisan, zimanê xwe. Ji bo çi jî? Yurîdu en yehfazehu. Dixwest ku Quranê ji ber bike. Ha feenzelallahu tebareke we teala, Rebbê Alemê jî ev ayeta hanekê nazil kir ku la tuharrik bihî lisaneke litecele bî. Yan ya Muhammed ji bo bi lez tu wehyê wergirî zimanê xwe nelivîne yanî nelebitîne. Dîsa di lefzê Muslim jî di hedîsê de gotiye an Îbnî Cubeyrin an Îbnî Ebbasîn qal dîsa ji Îbnî Cubeyr û ji Ebdullahê kurê Ebbas hatiye rîwayetkirin qale kane nebîyu sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Yu'alicu minne tenzîli şiddeten Dibe wiha. Dema wehî jê re hate hate daxistin ji giraniya wehiyê em bêjin jê re giran hat nuzula wehiyê kana yuharriku şefeteyhi wisa lêvê xwe wisa dileqand dilebitand feqale li Îbnu Ebbas Îbnu Ebbas ji vî vî Se'd bîn Cubeyr re dibêje dibêje zemanê ku pêxember aleyhisselam Jê re wehî dihat je şanî tiyê ewsa lêvê xwe ewsa dileqand. Bi ene uharrikuhuma kema kana Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem yuharrikuhuma. Dibe ez jî zemanê ku wisa ez dixwînim ez wisa lêvê xwe dilebitînim her wekî pêxember aleyhisselam dilebitîne. Feqale Seîd bi Seîd wî jî got ene uharrikuhuma kema kana Îbnu Ebbas yuharrikuhuma feharreke şefeteyhî. Dibe wî jî wisa lêvê xwe lebitand, dibe min jî weke Îbnu Ebbas çawa ez jî wiha dikim, wî jî wisa lêvê xwe lebitandin. Yanî ev nakê jî yanî got ji Pêxember aleyhîsselam çiqas em bêjin girêdayiyê Pêxember aleyhîsselam ve ne, yanî her tiştê xwe weke wî dikin. Îdî Piştî vê nakê ku yanî Rebbê Alem Pêxemberê me aleyhîsselam şiyar kir, îdî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ti carî bi vî şeklî em bêjin yanî nekir. E çima jî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam lêvê xwe dilebitand? Ji ber di çişta. Yek jê malûm e ev nakê mesûliyeta wî heye. Rebbê Alemê wezîfek dayê de. Ew wezîfe çi ye? Got van van ayetê hanekê tu ji însana re em bêjin tu bêjî ev nakê mesûliyeteke lazim bû ku wan ayeta em bêjin xweş fêm bikê da ku herê ji însana re vê nakê bêjê yanî vê wehya hanekê bêjê û ev nakê jî lazim e ji ber bikê û wê muhafaze bikê vê wehya hanekê. Ya duwa jî yanî lazim bû metnê wê jî yani hem mana wê hem metnê wê her duka jî fêm bikê da ku ji însana re em bêjin bibêjê. Yani di vê mijarê de hinek ayetê dî jî hene ku Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz ji me re beyan kiriye ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam Tirsiyaye ku wê wehyê ji bîr bikê, ku ji însan re nebêjê, wezîfa xwe pêk neênê. Her Rebbê Alemê di sûrê Ala de jî gotiye Estağfirullah, Senuqri'uke fela tense, Ey Muhammed aleyhîsselam em ê vê bi te bidine xwendin û tu ji bîr nakî, îlla ma şa Allah. Bi tenê ê ku Rebbê Alemê dixwaze ji xeynî wî pêştir ku Xwedê nexwaze, tu nikarî Veneket ji bîr nake me ji te bidine ji ber kirin. Êdî malûm e pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yani nizanîbû hê nû jê re wehî hatiye. Têdî malûm e mijareke dî jî ayetê nasix û mensûx ew ê kîjan em bêjin nesix bibe kîjan nabe. Ya jî kengê wehî xilas bibe biqede wê jî nizanîbû. Êdî ji bo wê yekê yani pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji xwe re em bêjin yani weke me tedbîrek distan ji bo xatirê ku ji bîr neke. Her wekî di sûrê Taha ayeta 114 de ji ku Rebbê Alemê gotiye Seydu Billah Fetealallahu melekul heq ve la te'cel bil Qur'an min qabl min qabli en yuqda ileyke vehyuh ve qul Rabbi zidni ilma. Dibêje ya Muhammed aleyhisselam Dibêje dema ku wehî ji te re hate nazilkirin, ji te hate daxistin, beriya wehî xilas bibe. Ji bo xatirê tu ji bîr nekî, yani wisa tekrar neke, dubare neke em bêjin ka ez ê bixwînim bixwînim. Bêje ya Rabbî, Rabbî zidnî îlma, ya Rabbî tu ilmê min zêde bike, vê duayê ji xwe re bike, yanî tu neşopîne. Ji van ayetê han jî tê fêmê ev muhafezekirina van ayetê hanekê ne wezîfa pêxemberê me aleyhissalatu vesselam e. Mesûliyetekî nakê wiha tune ye. Ev nakê Rebbê alemê bi xwe hilgirtiye ser xwe. Yanî yanî tu tîş tu netevgere, tu tiştekî neke, li ber xwe nede, ji te re bêjim tiştekî neke, tu bi tenê tu guhdar bike Ez ê vê wehya hanekê ez ê bi te bidime ji ber kirin. Û malûm e piştre jî ku wehy xilas dibû Cebraîl aleyhîsselam jê re dianî, Cebraîl aleyhîsselam çû gazî katibê xwe dikir digot binivîsîn. Yanî ji bîr nedikir. Rebbê alemê pê dabû em bêjin ji ber kirin ji bo piştî wênakê pêxemberê me aleyhîsselam fêm kir ku yanî îdî yanî Rebbê alem pê te ji ber îca wisa bi hêsanî bi rehetî Wehî guhdarî kir, Rebbê alemê pê neda ji bîr kirin. Malûm e yanî pêxemberê me aleyhisselam ji bo xatirê ku em bêjin. Yanî xeyreta wî ya wehyê em bêjin ku ew dixwest ku mesela ji ber bike, ji bîr neke, wezîfa xwe pêk bîne. Tiştekî dî jî yanî ku wisa dixwest ku vê wehyaneke wisa ji ber ke di zimanê xwe dilebitan. Tirî carna tirî malûm em bêjin xwedênekî yekî qeza kiriye li cîkî, bi ereba xwe qeza kiriye em bêjin li cîkî û em bêjin Tê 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 nexweşxanê belkî jî bêje tabîbekî ka werin alîkariyan bikin. Tenê bi lez çê wê odê çê wê odê wê wê ew kêf ser bêjim ka gelo ka zû werin zû werin wisa bi bi hiz ji te re bêjim bi lez dixwaze ku pêre pêre ji bo xatirê ku guhê wî em bêjin aqilê wî hişê wî li ser wê însanê ku birîndar e yanê yanê kêlîk berî kêlîkê xwe bigihîjîne wina kê ji ber wê dilezîne. Însan fêm dike ku ev însanê han yanî xeyreteke wî heye, hişê wî li ser wî nexweşî ye. Êdî melûm e di serê sûret de her wekî me behs kir û Rebbê Alem got la uqsimu bi yewmil qiyametî melûm e di wir de behsa hin hinek însanê ku bêbawer hate kirin û em bêjin yanî gotin qiyamet tune ye. Te dît me serê me serê sûre de me behs kir. Yek tê cem pêxemberê me aleyhîsselam behsa qiyametê dikir pêxemberê min ji wê qiyametê bawer nakim heta got neçi got yeqûlu eyyane yewmul qiyame dibêjin yanî ka rejo ka gelo ka ew roja qiyametê li kengî ye ka ew qiyamet kengî ye ka ji me re bêje mexseda wan e kê nego em bêjin yanî qiyametê wextê wê bizanbin. Yanî dixwestin ku yanî wê roja qiyametê yanî biderewin ku tiştekî wilo tune ye. Tiştekî wilo tune ye wisa dixwestin ku yanî wê biderewîn haşa. Êdî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam jî yanî wisa ji ber ku dixwest ku wan însana xilas bike behsa qiyamet van ayetê han ji wan re bixwîne yanî gelo werin Ka werin guh bidine Rebbê xwe, Rebbê we çi dibêjê? Va xebereke muhîm aniye ji we re. Ji ber wekê yan pê re pê re ji ber daguherê, yanî me got ew însanê ku qeza kiriye birîndarê bedenê ye, ceseda wî nekiriye, lê belê ev birîndarê qelb in, birîndarê manewî ne. Pêxemberê me aleyhisselam xwest ku wan birînê wan debar bike, wan nexweşiya wan bi îlaç bike. Ji ber wê yekê êdî wisa bi lez dixwest ku pê re pê re ji ber bike da ku here em bêjin yanî ji wan însan re bêje maneke wê ji alime gotiye ev e. Estaizu billah inne aleyna cem'ehu ve Qur'ane fe iza qara'nahu fettebi' Qur'ane. Bêguman li ser me ye ku em vê Qur'anê di sînga te de kom bikin û bi te bidin xwendin. Nexwe gava me Qur'an ji bo te xwend, tu xwendina wê bişopîne, guhdariya wê bike yanî. Êdî malûm e di vir de Mexsed ji ji civandina ji te re bêjim Quranê ku yanî Rebbê Alem bêje me ev Quran li sînga te de kom kiriye yanî me civandiye yanî yanî sînga wî de me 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 civandiye yanî me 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 ji me bi ten em te nadine ji bîr kirin tê wê ji ber bike yanî bi vî şekilî me tev civand sînga te de êdî em ê wê em ê bêjin em ê mihafeze bikin. Yan jî dema ku me ew herfê wê me tev civandin. Mexsed ji vê jî cema cema wê nakê, mexsed ji vê ye wêngê ew we Qur'aneh dibe tekîda wê nakê. Dibe tekîda wê nakê. Yanî dibêje yanî dema ku me civand ev Qur'ana nakê me di sînga te de me em ê bicivînin, tu netirse, dema ku me xwend tu wê bişopîne. Thumme Inne aleyna beyane. Piştre teqez ravekirina wê jî li ser me ye. Em ê wê ji te re beyan bikin. Malûm e di vir de Rebbê Alemê we got yanî em ê ji te re beyan bikin. Yanî malûm e got emrek got em ê heramê wê, helalê wê ji te re bêjim em ê va teva em ê bi te bidine fêmkirin. Em ê bi teva ji te bi te bidine zanîn. Yanî tu em ê ji te re beyan bikin. Malûm e eger got fêm neke em ê ji te re vê bêjin. Dibe got malûm e nû ayet hatine. Dibe ku pêxemberê me aleyhisselam mesela hinek meselenin fêm nekiribin, Rebbi Alemê dibêje, dibêje em ê ji ser em ê bidine beyankirin. Ya duwa jî, maneke duwa jî. Eger ku Quran tev ev bûya, tev ev bûya, Rebbi Alemê nedigot em ê ji te re em ê. rave bikin, em ê ji te re beyan bikin, em ê ji te re îzah bikin. Ew ê gotibane ey Muhammed va Quran te bi ev e, a ji te re, tu beyaneke wînake dî tune ye. Lê belê em ji vê fêm dikin Rebbê Alemê dijî Quranê de jî Pêxemberê me aleyhîsselam tiştin jê re gotine. Yanî jê re beyan kiriye, jê re îzah kiriye. Yanî eger ku eger ku Quran tev ev bûya Rebbê Alemê wiha nedigot. Ji xwe Rebbê Alemê di Sûreyê Nehl di ayeta 44 de jî got ferman kiriye got Estaizu billah we enzelna îleyke zikre litubeyyine linnas. Yanî dibêje ev zikrê han, ev Qur'ana han me ji te re me daxist litubeyyine linnas. Ji bo xatir ji însanan re tu beyan bikî, ji wan re îzah bikî me ji te re fişandiye. Di vir de jî Rebbê Alemê di vir de û hinek ayetê dî de jî di Qur'ana pîroz de di çar ciya de Yanî ev mesela em neke hatiye ew kir weke Sûreyê Beqere ayeta 129 û Sûreyê Alî Îmran 164 û Sûreyê Cum'a ayeta duduwa Rebbê Alemê dibêje me ji te re beyan bikin, me ji te re îzah bikin. Di vir de jî tê fêmê ku Rebbê Alemê ji xeynî Quranê jî em bêjin Pêxember aleyhîsselam re xeber daye. Tedî Sûreyê Mucadele de rojekî meselek di navbera pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam pîrekê wî de çêdibin. Îca pêxemberê me aleyhîsselam tê ba wanekê dibêje we derheqê me de ev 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 gotine. Dibê kî ji te re got? Dibê Rebbê min ji min re got. Mesela di wî sûreyê de behsa vê meseleyê dike, di wir de nayê nivîsandin ku Rebbê te em bêjin yanî mesela wiha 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 got, ev ev got, behsa wê nake. Em ji ayetê fêm dikin ku ji xeynî vê jî Rebbê alemê bi pêxemberê xwe aleyhîsselam re peyivîye, xeber daye. Ji wir jî ev tê fêhmê. Îdî her wekî me got, kerê temaşe ber nêja, ji ber bên cumleyî mu'terîde zimanê erebî de. Yanî me behsa qiyametê me dikir, ji te re bêjin di vê di vê hengamê de navberek dayê de Rebbê Alem pêxemberê me şiyar kir. Tedî carna em jî mesela em bêjin ferz kim dema ku seydayek em bêjin derza feqiya dide, Tedî feqî feqî di xew re çû. Seyda dibêje îşte Î'lem enne ebwaba tesrîfî xemsetun we selâthûne baben derza wî erebî tê metin jê re dixwîne. Tedî feqî di xew de çû. Tedî got kuro feqî tu dirazî? Bi na Seyda narazim. Temam guhdar bike. Dîsa mijara xwe didomîne. Dîsa navberek dayê de. Îca Rebbê Alemî vî sûreyê han de destpêkê de behsa qiyametê kir heta ayeta şazdeha. Ayeta şazdeha de weke wî seydayê ku feqiyê xwe şiyar kir, Rebbê Alemê ku ev ev jî pêxemberê me aleyhisselam feqiyê Rebbê Alemê ye ku ey Muhammed yanî dibêje zimanê xwe neleqîne, bişopîne. Hemîna pêxemberê me şiyar kir, piştî pêxemberê me em bêjin wisa şî hate serî nake got fêm bikir ev çi ye, îca guhdar kir, îca mesela xwe Rebbê alemê em bêjin vî şekilî domand re mesela mijara vê qiyametê. Belê. Îdî di vir de me got di vir de muxateb pêxemberê Xweda aleyhîsselam e. Ku Rebbê alemê dixwaze ku pêxemberê me aleyhîsselam zimanê xwe nelepitîne û ji te re bêjim wehyê guhdar bike ew ê Rebbê alem pê dide ji ber kirin. Di vê ayeta han de rayeke dî jî heye ku alimê îslam aynina ziman ji bo vê ewkê yek ji va jî Fexredînê Razî ye Xweda jê razî be. Gotiye serê sûre heta vêga Rebbê alemê muxatebê Rebbê alemê însan bû. Tê bel yurîdul însanu liyefcura emameh yes'elu eyyane yewmul qiyame hat hat heta vê dirê. Heta vê dirê Rebbê alem behsa însan kir. Îca dibêjin ev alimê hinek alimê îslamê dibêjin Dibe ku dîsa ev nekê Rebbê Alemê ji însan re bêje. Ê wêngê ew ê mane ew ê çi be? Di vir de mane ew ê wiha be. Yanî ey însan ti ecele neke. Ti ecele neke. Yanî em bêjin roja qiyametê Ev malum behsa roja qiyametê tê kirin. Îca Rebbê alemê malum e defterê însana dide wanekê, kîtabê wanekê. Te îdî malûm e dewanekî îdî Rebbê Alemê dibêje îdî malûm e însan kitabê xwe dimeyzênin, gunehê xwe dibînin. Te îdî Rebbê Alemê dibêje Îqra kitabeke kefa binefsike el-yewme aleyna hesîba. Bê ka kitaba xwe tu me tu bixwêne, bê pirtûka xwe bixwîne. Îro ji te re ji bo hesabê tu bes î yanî Rebbê Alemê vê hesabê ji te bistîne. Tu her çê te ew destê te xeber de, lingê te, çavê te vî xeber bide. Û malûm e ewan însanên ku kitabê we hate dayîn ji we re kitabê xwe dixwênin di qism in. Yek jê Feemma men ûtiye kitabehu biyemînihî feyeqûlu haûm iqreû kitabiye înnî zanentu ennî mulaqîn hisabiye. Ewan însanê ku Rebbê alemê destê destê rastê kitaba wan deftera wan dide wanekê Dibêjin wela em zen dikin ku Rebbê Alemê bi qenciyê muamele me bike ji ber ku me me li dinyayê me qencî kir çiqas gunehê me hebin jî em hêvî dikin em leqayê wê bibin kêfa wa tê fî cennetin alîye qutufuha danîye Rebbê Alem wan cennetê bilind e wan fêkiya îkramî wan dike. Dibêjin ya weyletena xwelî li serê me be xwelî li serê me be ey wax Ma li hada l-kitab la yughadiru saghireten wela kebireten illa ahsaha. Ev çi kitabek e ku tiştekî tiştek nehiştiye, piçûk û hûr û gur tev nivîsandiye. Ha di vê hengamê de dibê dema ku ev însanê han kitaba xwe dixwîne îca melûm e wisa bilez dixwîne. Bilez dixwîne dibêje ez ê ez ê xwe jê xilas bikim ke bêje. Yanî Ha di wê hingê Rebbê Alem bêje, Ti bi evî wisa ne hêsan e, tu re te te bi hêsanî te xilas kir, te xwe jê xilas dikî bi ecele ecele, bi lez. Ka piseke, ka piseke. Yanî çi dibêj te, ka tu çi dikê? Ka tê bi kur ve herî? Wisa tu wisa em bêjin tu zimanê xwe dileqînî, tu kitaba xwe dixwînî. Ka te çi kiriye ji te re bêjim, em nakê tev ew tiştê ku di wir de tev me nivîsandiye. Yanî ew nakê tev me daye nivîsandin. Îro tê tê hiş bî, îro em ê bixwînin. Îro em ê bixwînin. Ev nakê tiştê ku ji te re mayîn tu bişopîne. Tu li pey me were, tu tiştekî nexwîne. Piseke. Tiştek ber zimanê te neleqe. Îro tu li tu guhdarî me bike. Yanî te çi guneh kirine, te çi sûc kiriye, em ê van teva, em ê ji te re bêjin. Heta tu ji van xilas nebî, Tê bi kur ve birevî wisa zimanê xwe neleqîne, ne tiştekî hêsan e. Eger mane di vir de em li ser însan bêjin serê ewil heta vêga mane dibe ev. Lê belê exlebê alimê îslamê ev raya ewil yanî tercîh kirine, neqandine lê belê ev mane jî lê xweş tê. Malûm e înşallah di vê sohbeta me ya ku were de ayeta bîstî de ku Rebbê Alemê bê kella bel tuhibbûne el acile we tezerûne el axire Rebbê Alemê wisa bêje yanî ku hûn hij dinyayê dikin hûn terka axretê dikin yanî mane lê tê yanî yanî ka û te çima wilo kir yanî te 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 axret berda te ew kir îro jî tê tê cezayê ve neke tê bibînî her wekî were gotin yanî yani ev mane jî lê tê malo ev neke jî ev neke jî yanî mucizeyê Quranê ne ku çiqas manena fereh hene her her zemanî her dewrî alimê îslamê Xweda ji wan razî be jê manen derxistine manen derxistine û di her dewrî de ev manê hanekê riya me şewq didin ronî dikin Em bi wê rê de em dimeşin. Rebbê Alemê me ji riya Quranê, me ji xêr û bereketa Quranê me mehrûm neke înşallah. Û Rebbê Alemê roja qiyametê di vê roja giran de Quranê ji me re bixe şefaetçî, me ji şefaeta Quranê me mehrûm neke. Rebbê Alemê heyata me heyateke li gora Quranê nesîbê me û we temaşevanên hêja guhdarên ezîz bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz Em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimîn di xweşî de emanetê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.